Serokê Amerîka Joe Biden di telefonekê de li gel Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu dûpat kir li ser piştgiriya Îsraîlê di berevaniya xwe de li dijî êrîşên bê ciyawazî yên roketên Filistîniyan, lê di heman demê de bang li Îsraîlê kir ku sivîlên bê guneh biparêze. Civaka navnetewî û di serî de Amerîka dikarin çi bikin ji bo rawestana vî şerî û dîtina çareseriyeke ku her du aliyan jî razî bike? Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha bi riya Skype lêkolera ewlekariya navnetewî Rêzdar Şukriya Brados ji vir ji Washingtona payîtext bi me re ye. Dem baş Şukriya Xan, tu dibêjî berê vî şerê ku bêhtirî hefteyekê dest pê kirî li ku ye û çi nîşan hene ku nêzîk were rawestandin? Dem baş, rêz û spas bo we û bo hevalê te bo mêvandariyê we. Zanin tiştek gelek girîng vê şerî de heye. Ew gotina Bidenê heviye, gotina Netanyahu heviye tiştekî nûşa me dide. Biden dibêjît gerek Îsraîl xwe biparêzî û lê çav li sivîlaş hebîti. Û Netanyahu tiştek dibêjî, dibêjî em carê narawestîn. Ez dixwazim bi we şirove bikim boçî Netanyahu bawer nakim vê nêzîka de rawestît ew şere carê berdewam dibît û Îsraîl bawer nakim niha çi biryarekî çi ji aliyê asayişa navdewletî çi aliyê Emrîka jî bipejirînî. Xwe Emrîka jî gel vê hindî nîne. Hûn dizanin Amrîka ve cara çarê ye biryara Encûmena Asayişa Navdewletî red dikir ku çi biryarek ser Îsraîlê bête danin. Ev e yek tiştê dibêjite me ew ê ku were xwe deyne şerî ew ku em şerî bixwazin şirove bikin ev e. Îsraîl dixwazî çi rakêt û mûşek û bingehê Hemasê di Xezzê de hene hemiya li nav bibe. Ev e baştirîn derfet eger tu wekû bere xwe bide ku şerekê terefê beramberê te ku tu dizanî niha Xezzê de eger ew mûşek û ew rakêtî û ew twanayiyê ku Hemasê henin eger Îsraîl hemiya bombaran bike di nav bibe gerek bît carek dî ew tişta temîn ket. Ew tişta tê çawa temîn ket? Tê aliyê dewletê erebî alîkarî bo Hemasê bête kirin, tê aliyê Îranê alîkarî bête kirin. Ev e tişteke ku Em dibêjin dibî wiha bît. Lê vê carê cuda ye. Vê carê dewletên erebî ge Îsraîlê rê kestine û hemû gel vê hindê ne ku Îsraîl û Hemas weke wisa hingawekî aştiyane bêne pêş û ew şere rawestîn. Û dewletê erebî gelektir dijî ew hereketa Hemasê ne ya rêkirina rakêta bo ser Îsraîlê. Xwe ew ji bo sebeba wê hindê ku. Baş e Şukriye Xan, yanî ew welatên erebî ez dizanim di rojan berê Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken jî bi telefonê li gel Wezîrên Derve yên Qeterê, Misirê, Erebistana Siûdî axivî bû. Ew dikarin çi bikin di demekê de eger ewna li dijî Hemasê ne? Wê karibin çi çi navberiyê bikin di vê derbarê de? Ez ew gotina xwe dawî bîm bersiva we tê de ye. Dizanin girîng ev e dewletên erebî ku niha ge Îsraîlê rêkeftine naxwazin şerek çêbîte û naxwazin jî piştgiriya Hemasê bikin. Ji bîr nekin dewletên erebî tenê nînin ekserê Rojhilata Navîn de. Îran jî heye ku piştgiriyekê Tewa li Hemasê dikin. Eslan dewletê erebî bi taybet Siûdiye ew ne gelektir Hemasê wekû ekterekî bin destê Îranê yan Hizbullahê Hemasê ew ne wekû ekterê Îranê dibînin. Ji ber vê dijî bihêzbûna Hemasê ne ne tenê wekû gote sîlaha bo narêkin yarmetiya lojistîkî bo Hemasê narêkin. Piştî ew rêkeftineke Îsraîlê jî hebûye ku ev e toxtir tibî ku zehmet e alîkarî bête şandin. Aliyê Îranê jî çunku em dizanin piştî ekonomiya Îranê hatiye rûxandin bi şêwaza ku Îran caran piştgîriya Hemasê û Hizbullahê Hêzê dît ke neşid wisa ku hebû alîkariyê bişînît bo Hemasê û bo Hizbullahê wana. Ji ber wê Îsraîl ev ê baş dizanît û di şerî de eger te stratejîteke baş hebît ev e ku tu bizanî dijminê te hêzayê çi daye. Ew tişta ku niha şerê niha çêdibû bo Îsraîlê derfeteke ku bizanît hêza Hemasê çend e, ew hêzê çawa tê nav bibete û dizanî çunku ew hêze wextê di nav de çî Rêkek dî çinîne ew ew hêz te bê xwe nû vekete ji ber wê zehmet e no ew şera rastî. Baş e bigure Şukriye Xan ez dixwazim pir pirsan bikim ez pir pirsan dixwazim bikim ji ber dema me kêm e. Niha eger tu dibêjî yanî Netanyahu bixwaze ku yanî derfeteke ji bo wan ku karibe Hemas ji nav bibe û bingehên avêtina roketên wan ji nav bibe em dizanin ku Hemas herêmên sivîl, navçeyên sivîl bi kar tîne. Wê demê wê çawa karibe biparêze, sivîlan biparêze û daxwaza Amerîka bi cî bîne Îsraîl? Dizanî Emrîka em ji bîr nekin Emrîka dibêjî difayê xwe ji bike bêşte Îsraîl xwe biparêze bes sivîla jî biparêze ew tiştekî şerî de ne rêkekî lojîstîkî ye çunku şerî de hemû carê xelkê sivîl di nav de diçît û bi taybet wekû te got çunku Hemas nav xelkê sivîl de xwe weşartiye û hêrişê raketî dikete ser Îsraîlê. Ji ber vê gelekî zehmet e Îsraîl bikarît hemû sivîla biparêzît hem şerê Hemasê biket. Tişta ku berçav heta niha Îsraîlê kirî ev e ku 24 saeta alarmê dide te ew ciya te dî got betal ken çunke em ê vê ciya bidin. Gelek cara jî naxwazît bêjî çunke eger bêjî te Hemas tê bêrê çol kete. Hûn dizanin di vê şerê çêbûyî gelek serkede Hemasê hatine kuştin ev e destkefteke bo Îsraîlê. Baweriya min ew tişta ku Hemasê dest pê kirî aliyê şerî dest bere xwe demê ne aliyê mafê mirova yan bi sivîla wan ez bes bere xwe deme cihê şerî xeletiyeke mezin e tu bixwazî şerê ge hêzekê dest pê bike ku tu bizanî hêza te tê nav de biçî. Ev e tişteke ku niha encamekî wisa bo Filistîniya bo çareserkirina kêşa Filistîn û Îsraîlê nate pêş. Ev e jî nagihîte vê hindê ku Baş e derbarê çareserkirinê de Şikriyê Xan bibûre. Civaka navnetewî di serê wan de jî Amerîka dikarin destpêşxeriyeke çawa bikin ku her du aliyan razî bikin û vî şerî rawestin û pirsgirêkê bi awayekî yanî ji binî ve çareser bikin. Yanî destpêşxeriyeke çawa dikare bê pêşkêşkirin li gor xwendina te? Dizanî gerek em bere xwe bidenê aya Amerîka amade çi çareseriyekê bo Îsraîlê berçav bigrît bo problema beyna Îsraîl û Filistînê. Aya Amerîka niha dixwazî rawestînît Wekû min got niha Lijna Ewlehiya Newdewletî dixwaze biryara ve cara çarê dixwaze biryarê ser derxînît û bêşte Îsraîlê rawestîn Emrîka veto diket. Emrîka nahêlît ew biryare derçît. Emrîka ji ber vê jî pêwendiya de ge Netanyahuyê ku bizanît aya niha Îsraîl geheştî ew tişta ku dixwaze. Ji bîr nekin yekek ji erkê Emrîka di Rojhilata Navîn de di bilî şerêk dijî terorê û demokrasiyet û ew tişta ku Emrîka bi xwe dibêjî ez wê hinde Rojhilata Navîn me Yekek dî erkê parastina dewleta Îsraîlê ye û em ji bîr nekin Hemas û grûpê Filistînî jî bêjin Îsraîl nabî bimînê de. Yanî Emrîka bû ku dewra xwe ku parastina dewleta Îsraîlê bi kar bînît dê cidî pişta Îsraîlê rawestin. Belê. Îca wê hindê dî ay Zelal bû ez dawa lêborînê dikim. Belê rast e. Lêkolera Ewlekariya Navnetewî Rêzdar Şikriye Bradost ji Washington ji vir bi me re wî gelek spas ji bo beşdarbûna te.